Hadirbûyên hêja bes kerema xwe hinekî nêzîkî sehnê bibin em ê dest bi bernamecê xwe kin. Hinekî nêzîkî sehnê bibin hevalit me yê serî. Eyda we pîrozî bit, Rebbil Alemîn bikete eyda xêr û xweşî û selametiyê bi ser hemû dinyayê û vî miletî de û Rebbil Alemîn xêr û xweşî û selametiyê bidete we hemû vî miletî hemûkê û em vê eydê li hemû êzdiyê di vê dinyayê hemûyê pîrozî bikeyn. Rebbil Alemîn bikete eyda xêr û xweşî û selametê bi ser Êzdiyê Şerqê, Şamê, Xerbê, ê Çiyayê Şingalê, ê Welatê Şêx, ê Tirkiya, ê Rûsya, ê Corciya, ê Ermênya. Em vê eydê li hemû ka pîrozî dikeyn û Rebbil Alemîn xêr û xweşî û selametê berdete vî erdê Xwedê. Û ev agirê li vê dinyayê jî hêr bûyî Xwedanê lalişê vî agirî jî vebirînit. Û kete eyda xêr û xweşî û silametî bi ser we de û hêvî me ji Xwedê hemû rojê te eyd bin û hemû rojê te kêf û xweşî û şahî bin. Cejna Çarşema Serê Nîsanê, Çarşema Sor, di serî de li malbatê şehîda, li tevayî dîlgirtiyên fermanê, li di nava li tevayî dayîkan, jinên berxwedêner û tevayî gelê me ê li Êzîdxanê û ê li dervayî welat cejnê pîroz dike, elwehemiya vê cejnê pêroz û bimbarek dikin. Di şexsê şehîdên ku li hemberî fermana 74 a bûne asteng û nehîştin ferman bi ser bikeve, Tevayî şehîdên fermanê û şehîdên Tevgera Azadî û Êzîdxanê bi rêzdarî, bi hurmet, bi minnet bi bîr tînim. Li ber bîrayîna şehîda bejna xwe ditewînim. Gelê me yê hêja eger îro em vê cejnê li ser xaka pîroz, azad, bi rêbazekî demokratîk, Bi kêf û şahî em pîroz dikin, em minetdarê wan şehîdan e û minetdarê Rêber Apo me. Bi vê minasebetê ez vê cejnê li Rêber Apo pîroz dikim, hejêkirin û bêrîkirinê xwe bi navê we hemiya ji Rêber Apo re pêşkêş dikim. Bi rihê biharê, bi rihê çarşema Nîsanê, Meclisa Gel kongra xwe çêkir. Bi navê Meclisa Gel damezrandina xwe pêş xist û her wiha dîsa di vê van rojê kêliyê ku me pêşwaziya Çarşema Nîsanê dikin, Partiya Ciwanên Êzîdxan hatiye damezrandin. Ji bo kî gelê me di van milmilanê di heremê de têne jiyankirin nebe qurban, Banga min bi vê minasebetê ji gelê me yê Êzidxanê re heye. Divê ku yekîtiya xwe mezin bikin. Divê ku yekîtiya xwe çê bikin. Hêzê xwe yê ewlekarî bi yek bikin û nehêlin di careke din gelê wan bibe qurban. Çarşema serê Nîsanê çarşema tifaq û tevahî ye. Divê çûme dîwana îlahî. Min wirdî kêf û şahî serê hemî tifaq û tevahî. Tifaq û tefahiya civaka me ne tenê di pîrozbahiyekê de hatina gel heve. Bi hemî awayî hemî êrîşê ku li ser civakê bêne kirin bi çi rêbazî dibe bira bibe divê li hemberî wan bisekinin û wana vala derxînin. Em dizanin êrîşên dijminiyê ku li ser gelê me yê Şengalê Em wek civaka Mexmûr wêna hîs dikin. Ji ber em jî bi hêvî ne ku bi her roj rojên me yên taybet bi Rêbertî re em azad jiyan bikin. Ji bona wê tekoşîna ku em li wargehê didin û em civaka xwe ya Êzîdî dibînin bi hevdu re yekbûna me bi hevdu re Bi rojên bi vî awayî de hatina gel hev cihê serbilindayiyê ye. Belkî îro roja. kêfxweşî, roja cejnê ye. Lê em dizanin fermanên ku li ser gelê me yê Şengalê hatî pêkanîn, da ku gelê me yê Şengalê berxwedana xwe, nasnameya xwe, çanda xwe bide windakirin, êrîşên hovane li ser gelê me tê pêkanîn. Ji bona wê jî her çendî berxwedaniya ku niha li vê derê tê dimeşandin, li bin qontarên çiyayên Şengalê de çiyayên azad û rojek bi vî awayî pîrozkirin wê bibe kul û derd ji bo dijmin. Çarşema serê Nîsanê pîroz be gelê cîhanê Çarşema serê Nîsanê pîroz be gelê cîhanê Ew e îda Êzidxanê ronahiya vê cîhanê Ew e îda Êzidxanê ronahiya vê cîhanê. Ez diya qalê lê lawkê deng bêjim way way. Ez diya qalê lê lawkê deng bêjim way way. Ez diya qalê lê lawkê deng bêjim way way. Ez diya qalê lê lawkê deng bêjim way way. Ez diya qalê lê lawkê deng bêjim way way. Ji govend û dîlana, hêvî û daxwaza dilê dayikê şehîdana. Êzîdxanê bi xemgînê ji govend û dîlana, hêvî û daxwaza dilê dayikê şehîdana. Rojên berê ji bîr bikin, nexweşiya dûr bikin. Rojên berê ji bîr bikin, nexweşiya dûr bikin. Mizgîn bo xelkê welat, roja Êzîdxan hilat. Mizgîn bo xelkê welat, roja Êzîdxan hilat. Em sala 21an azadiye ji bo Kurdistan. Em sala 21an azadiye ji bo Kurdistan.